گوندê Tilbetal yê Rojhilat gundek Kurdiyê dikeve bakurê devera Babê bi 21 kîlometr li ser rêya Godikîne di navbera Melbenda Racî de ji hêla Bakur û Babê ji hêla Başûr. Bi ser Helebê dikeve devera Ezaz Melbenda Exterîn. Ji hêla Rojava yê vî gundî gundê Qelkelvîn heye gundek Kurdî û ji hêla Rojhilat gundê Şêx Cerrah Tilcerca. Ji hêla Başûr gundê Neman û ji hêla Bakur gundê Bilêxa. Hemû gundê Kurdî ne. Misteciyê gund nêzî 2500 kesî ne. Hemû Kurd in ji eşîra Beşaltî ne. Em Beşaltî ye. Ji bavekî ne zimanê Kurdî diaxivin piraniya gundiya karê çandiniyê dikin. Çandiniya darê Fisteqê Helebî, Zeytûn û tirî di gundê bêtirî 15 fîrme yan mahserê zeytûna hene û fîrmak ya çêkirina tenekê zeytê hene û gelek dikkanê bazirganiyê tê de hene. Bazirganiya perçên alavên çandiniyê û seyara dikin. Gund bi nav û dengê bê derasa karin bêjin hemû malbat derasê wan hene. Piraniya xortên gund karê sazkirina seyara û alavên çandiniyê dikin. Belavkirîne mixabin li Minbic û Reqqa û Qamişlo bi sedema kurtêlxurên dagîrkerên deverê ji ber ku işkencê digînin millet ji hêla girtinê û diziyê û daxwaza xûkîtiyê. Di gundê girek gelkî kevin heye ve digere serdemên berê. Lê başûrî gund gundek biçûçik heye navî Nehsanil Holî ye. Ew neşteciyên bi xwe kesên Tilbetal yê Rojhilat in û karê dikin jî ew karê gundê Tilbetal yê Rojhilat dikin. Ev agahî gihîştin me ji hêla Mihemed Umer Ehmed ji gundê Neman û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsî.